Min heye Doktor Saadedîn Mela siyasetmedarê Kurd li stûdyo mîvanê min e. Doktor bi xêr hatî. Zor spas. Tu nû ji Rojavayê Kurdistanê hatî. Belê, berî du roj. Berî berî. Tu 53 salan jî li dervayê Rojavayê Kurdistanê. Rast. Gelek e ne? Te Rojava çawa dî doktor? Rojava hinek Kurd gelekî tê de kêm bûne. Kurd mixabin. Yani demografiya wê hatiye guhertin taybetî navçeyên Kurdnişîn. Ew cihê mixabiniyê ye. Sedemê wê jî hene bêguman. Lê wekî dîtir yani Rojava wek rêveberî Pêwistiyeke bareke yanî li ser gelê Kurd, li ser milê însanên Kurd, merivê Kurd çi dibe, li ku dibe bila bibe, bê parastin, bê pêş pêşketin gelek kêm û kurtiyê wê hene û û berpirsyarî a Kurdan hemûyan e. Xelk çima koçber dibe doktor? Gelek sedem hene. Yek Sedemên sereke çi ne mesela? Sereke ev ne li hev hatina Kurdan, bêbaweriyek pêda kiriye li cem merivê Kurd ku pêşeroja vê rêveberiyê tune. Yanî ji ber wilo em bêjin naçin dibistanên Kurdî, Li pêşeroja xwenî şexsî digerin, berjewendiyê xwenî şexsî li ser mesela netewî re. Diya texmîna min hişmendiya netewî li cem miletê me nî Kurd di praktîkê de gelekî lewaz e, zayîf. Te behs kir ku Kurd nelihevkirina Kurdan. Ev jî bi rastî em gelekî di bultenên xwe de tînin rojevê. Sedem çi ne doktor? Meselen berê em hema bi nav bikin PYD û ENKS. Berê hinek caran nêzîkî hev dibûn, di van demên dawî de bêhtir ji hev bi dûr ketine. Çima ev dûrketin di navbera wan de çêbûye? Tevî hewldanên gelek aliyan jî lê nikaribûn bînin ser maseyekê. Texmîna min ev fikra totalîtêrî, hizbî ew Yanî li cem hemû partiyan heye bi taybetî îro li cem êgon desthilatê de ne. Ê desthilatê gerek gerek alternatîva pêşkêş bikin û şert û mercên ê lihevkirinê û nêzîkbûnê nehêlin bi carekê re. Êdî tir jî deme îro firseta dawiyê ji bo miletê Kurd li Sûrî divê Yanî erkê xwenî netewî di ser mesailên hizbî re bigirin û ji bo berjewendiyên netewî pê yanî dev şert û mercan berdin. Mesela 50-50 yanî na pêk nayê, çê nabe û madam go Tunekirina vê rêveberiyê, mana wê tunekirina pirsa Kurd li Sûriyeyê ye. Ev kesên xwedî rêbaza netewî gerek vêna bihêlin ser niga. Eger kiyanekî te tune be tu nikare guhartina tê çêke. Ev kiyan çû êdî tu nema kar ne guhartina çêke û ne ji nû vir vegerîne. Ji ber wilo bila avaya bimîne, pêşkeve. Ev kêm û kurtiyê ku hene bên hilanîn û mesela guhertinan tiştekî diyalektîkî ye. Bi demê re çêdibe? Bi demê re çêdibe. Aha, aha. Yanî her du alî divê fedekarî bikin ji bo ku li ser hinek xalan, xalên hevbeş li hev bikin? Belê, ji ber firseta dawî ye va niha. Ev firset çû êdî gelek firset. Tu destêwerdanên derva di nelihevkirina Kurdan de heye? Sedî sed meseleyê xîlafatê Kurdistanî ye û mesela Yanî destdirêjiyên Tirkiyê jî gelekî xurt in û Îranê bêguman. Aha aha. Baş e çima yanî çima Kurd xwe ji wê tesîrê naparêzin? Yanî çima Kurd rê bidin wê yekê ku Tirkiye yanî destê wê tê de hebe yan jî Îran destê wê tê de hebe ku Kurd li hev nekin? Texmîna min ew hişmendiya netewî kêm e li cem Kurdan. Ku fedakariyê qebûl bikin ya jî fedakar bin ji bo ji bo berjewendiyên xwe ê bilindî netewî. Dikarin her du alî bi hev re Rojavayê Kurdistanê îdare bikin yanî ew şans heye doktor. Saadedîn yanî ew şans heye ku her du alî li hev werin bi rastî? Ême ez bi bi yanî gelek terefan re ez dan rûniştim. Belê ew şansaya heye yanî di rêveberiyê de rê vekiriye wego ji min re hat gotin bo her kesî kesên serbixwe û kesên partî yanî endamên partiyan gobên fermon û muşareke bikin bibin şirîkê vê îdarê. Li cem em bêjin PYD û li cem rêveberiyê jî gerek pîvana a qebûlkirina kesan çi kesên serbixwe be çi kesên partî be ne partiyetî be. Partiyetî tiştekî derî yanî îdarê erê hukm îro tesê partiyekê de bes îdare qezenceke netewî gerek bê parastin û her kes her dem jî bimîne kê hikûmet biguhere ya bê guhertin neyê guhertin. Di serdana xwe de te Mezlûm Ebdî dît, Fermandarê Giştî yê HSD Hêzên Sûriya Demokratîk we behsa çi kir? Min gazinên ê civatê ê ku min bihîstibûn berî hingî min hemû giyandinê. Û bi zelalî û bi vekirî bi rastî gelekî min wek merivekî mutecawib bû bi van bîr û baweriyan qebûl dikir û dixwest ku guhertin jî çêbibin. Yanî ew îrada guhertinê û pêşxistina van rewşa ava kêm û kurtiyên ku hene baştir bibe û bi rê vebe ji her kesî re karibin yanî keda xwe têxin vê îdarê. Xeta wanî sor ew e tunekirina vê îdareyê. Wekî dîtir her tişt dibêje em qebûl dikin. Amade mesela behsa diyaloga kurdî we kir li gel ENKSê? Me kir got nihaka hatiye sekinandin. Negot çima hatiye sekinandin? Gotin yanî şert û merc ne diyar e. Diyar e Şertê tacîzî ji her du aliyan heye, hebûn. Mesela ew ê dîtir rêveberî dibêjin bera dev ji îtîlafê berdin. Endametiya îtîlafê û rêveberiyê di eynê wextê bi hevdûr neguncayê yanî bi hev nake. Û ev ê dîtir jî dibêjin em ê di warê eskerî, di leşkerî û îdarî de hevbeş in wek hev. Ev êdî tir jî dibê na hilbijartin bera bê çê bibin û kî piranî stendin bi yanî pêwistî bi îradeyeke netewî heye ku yek jê tê bigên bê hev bi ser nakevin û û serkeftin jî şertê wê yekitiya netewî ye. Doktor xwest vê bizanim. Amade ev diyaloga we behsa diyaloga rêveberiyê li gel Şamê kir ji ber ku ew jî sekinî me behs ew jî rastî. Belê. Baş ez çêk dikim tu bi xwe hemwelatiyê Swêdê li Swêdê dimînî duh wezîrê derve yê Swêdê wezîrê derve yê we ez bêjim gotinek kir ku Kurd hinekî nerhet kirin. Got edî em Ji bo me girîng e pêwendiyê me li gel Tirkiyê baştir bibin. Ji bo vê yekê jî êdî em alîkariya PYD û YPG'ê nakin. Bi rastî yanî ev lêdwane yan jî tesrîha a wî biraderî ew ya bi xwe Tobias Billström ji bloka a yan jî ji partiya muhafizîna û bloka a rast destê rast yanî ewan berî nihaka jî rexne li hikûmeta a sosyal demokrat dikirin ku Nêzî Kurdan e û ji bo Kurda pêwendiyê xwe bi Tirkiyê re xera dikin û û dixwestin zû bi zû yanî rojekê berê rojekê bibin endamê NATO. Helbet yanî piştî du sê roja wê serokwezîrê ê nuh Ulf Kristersson wê ew here Tirkiyê wê bi Recep Tayyip Erdogan rûnê ji bo Vê mesela nihaka din endamê NATO sî sî welat in. 28 yanî gotiye erê bela Swêd û Fînland bibin endam. Mane di do yek jê Tirkiyeyê û êdî Çîk e. Îca evaya ev tesrîhê wiha bi rastî Kurd gelekî bêzar kirin. Kurd gelekî jê nerazî ne. Û kes ne li dijî xweşkirina pêwendiyan Tirkiye û Swêdê ye. Lê divê li ser hesabê Kurda be. Kurd jî terefekî li dijî terorê kar kir, gelek qurbanî dane ji bo Swêdê û ji bo Ewropa bi giştî. Yani em hêvîdar in eger pêwendiyê xwe bi ew ê bike û. Bi Tirkiyê re xweştir bike, divê ne li ser hesabê ne Kurdê Rojava bû û ne Kurdê wê derê de. Yanî Kurdê menî ê yanî hemwelatiyên Swêdê gelek name şandine ji ji hemû terefên siyasî re nerazîbûna xwe diyar kirine û û bi taybetî li dijî radestkirina Kurdên me yê ku Tirkiye dixwaze wan Swêd radestî Tirkiye. Mumkîn e Swêd vê yekê bike hikûmeta nû ya muhafazekar? Mumkîn e eger ne bi giştî be hineka ji wan. Doktor zor zor spas kêfxweş bûm bi tu dîtî û Spas ji bo jî. Cara dawî ez bêjim 2006 bû me li Parîsê hev dît. Me gelek carî dî hev dû dîtî. Zor zor spas Doktor Saadedîn Mella siyasetmedarê Kurd li stûdyo mîvanê. Spas bo.